شر و pevçûnên giran bi hemû çekan di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Daişê de ji vê sibehê ve berdewam in. Ku yekemîn cara şer li ser xala sînorî ya di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê ya bi navê Murşid Pînarê derdikeve û balafirên hevpeymaniya navdewletî jî li çeperên Daeş dixin. Li gor hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve ku di encama operasyoneka berfireh de li ser rêya gundê Tilxezel li başûrê bajarê Kobanî bi 16 kîlometran emîrê Daişê bi navê Ebulxensa û yekî din jî ji endamê Daişê hatin kuştin û çek û ceblexaneyên wan desteser kirin. û ji aliyê xwe ve jî hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çeperên Daeş bi tundî topbaran dikin. Herûha YPG ragihand ku heştê ji sedî ji bajarê Kobanî ketiye dibin kontrola hêzên Kurdî de û 20 ji sedî dibin kontrola Daişê de maye. û li gor şervanên di nava bajarê Kobanê de îro çekdarên Daeş tankan bikartînin ku ev demek bû balafirên hevpeymaniya navdewletî tankên wan têk birbûn îro dîsa bikartînin. û di derbarê tevgera balafirên hevpeymaniya navdewletî de balafiran îro 3 caran çeperên Daeş bombebaran kirine. Ku cara sêyemîn li nêzîkî rêya Helebê demjimêr 10 û 10 xulek bû. Herûha vê sibehê demjimêr 7 ta 9 2 caran çeperên Daeş topbaran kirine. Menal Mihemed, Ark.